Bi giştî dê çi hête kirin? Ji hêjayê Macid Seyîd Salih cêgirê parêzgarê Dihokê dipirsim. Kernavaleke mezin bi helkefta 55 sal ya parêzgeha bûna Dihokê dihête encamdan. Biryara ev sale ji salên pêş xwe cudatir bîtin. Hêjayê Macid dê çawa bît ev sala? Ev demê baş Îman Xan zor spas. Dibêjim kak Emîrê hindek jê behs kir bes baş e ez jî amaje pê bikem. 55 saliya parêzgehbûna Dihûkê li hemî xelkê parêzgeha Dihûkê pîroz dikeyn و hîviya me ew e ku em roj bi rojê pitir bişên xizmeta xelkê parêzgeha Dihûkê bikeyn. Jîn û jiyana wan xweş bikeyn û berev pêş bibeyn ji layê avedankirin û xizmetguzarî û hemî waran de. Ew ji hejî gotinê ye her wekî cenabê te amaje pê kirî û kak Emîrî jî amaje pê kir. Roja duşembî ya bihê 27 ê pênc ku salvegera 55 ya ya parêzgehbûna Dihokê ye. Ev e bûye nerêdek çendîn sal e yanî çiku ev e kernevala dihê ye tête encamdan. Ji bilî yek du salê ku ji ber hindek astengê nexasme li fetra koronayê an jî li demê şerê DAIŞ'ê hekirine salane wekû nerêtekî tête encamdan. Tê de çendîn çalakiyên cuda cuda têne amadekirin û encamdan. Ev sale wesa diyar e pitir fokus ser babetekî ye ew jî babetê nehî nozdeh sê ew bûyera çêbû ya lehiyayê û Gelek xelk ku bêjin ziyan vê keftî û zerarmend bûyn û ew harîkarî û piştevaniya layenê cuda cudayê xwe li xelkê kiriye xwedan çi wekû hikûmet, îdara parêzgeha Dihûkê, dam û dezgehên ser bi hikûmetê ve, dîsa hêzê pêşmergeyî ku rojê here tengav de xwe li xelkî kirine xwedan û bû hem bo paqijkirina bajêrê hem jî bo rizgarkirina xelkê. Dîsa layenêt hizbî nexasme Partî Demokratî Kurdistan ku şev û roj li gel mil bi milê layenêt hikûmî li ser xet bûne, amade bûne li meydanê bo harîkarîkirin û qurtalkirina xelkê ziyan vê keftî û dîsa destê harîkariyê bo dirêj û layenê diyê giştî yê cemawerî yê heta sermayedara wan. Ez ji dil spasî wan dikim. Fox dê pitir ser vê çendê bê. Ji bilî ew babetê dîsa yê birgêt yê hunerî ne ku stranbêj yê hêja dê tê de piştdariyê kin. Dîsa pêşangeh in û erzkirin an jî nîşandana berhemê xumalî ne ser astê parêzgeha Dihokê. Belê. Hêjaya Macid Seyîd Saleh te amaje bi hindek xala kir, min jî giring zanî li ser navnîşanê vê kernavalê jî ji heweyên hêja bipirsim. Boçî navê kernavalê yek dest û yek reng e? Ez bawer dikim her ji wê çendê hat ew min amaje pê kirî ku ew rêdana çêbûy eva lehiyê eva gelek xelk ziyan vê keftî û zararmend bûy. Me dît xelk hemî êk reng û êk dest e bo harîkarîkirina hawelatiyan. Ew layanêt min berî nûke amaje pê kirî ku Yanî hemî la pêk ve. Ev e wê çendî xwe digihînî tên ku xelkê parêzgeha Duhukê gelekî hevkar û harîkar e digel ê ku du û digel li hikûmeta Herêma Kurdistanê îdara parêzgeha Duhukê bo her rîdanek an nexweşiyeka bihête serê her hawelatiyekî li sinorê parêzgeha Duhukê û li parêzgehê dîtirê jî. Yanî par harîkariyê di parêzgeha Duhukê dîsa bo parêzgeha xelkê parêzgeha Hewlêrê nahêne ji bîr kirin. Dîsa bû heta bû Bakurê Kurdistanê, bû Rojavayê Kurdistanê gelek cara çi bîvelez bin an her haletek her haletekê dîke bîtin xelkê parêzgeha Duhokê teqsîrî nekiriye. Ev ê çendî radigihînîtin ku xelkê parêzgeha Duhokê her wekî min berî nûke gotî ku yê êk dest û we êk reng e hemî wan pêkhateyê cûracûrê cuda cudayê parêzgeha Duhokê çi wekû ayînê cuda cuda, neteweyê cuda cuda, Xelkê dîl dîv topografî û coğrafya xelk parêzgeha Duhokê ferq nîne ji ji Kelekê heta ku Dumahik Nuqte Îbrahîm Xelîl xelkê parêzgeha Duhokê ye û hemî êk deng û we êk dest in bo her babetekê li sînorê parêzgeha Duhokê rê bidetin. Hêjayê Macid Seyîd Saleh Duhokê bi taybetî ew bûyera lehiyê ya çêbûyî yek du rojan pêşî Newrozê. Rekordeke cîhanî şikand, yanî kêmtir ji 48 demjimêran xelk hate qerebûkirin, çûne xaniyê taze de. Dilê her kesê bi vê yekê xweş bû. Lê bizanim bo qerebûkirina ziyandîtiyên bazarê Çelê ku sotibû çi hatiye kirin, kengî ew dihêne qerebûkirin û qerebûkirin dê bi çi rengî bît? Ya ez dizanim pêştir cejnane hatibû dan ji bo wan. Lê qerebûkirina wan dê hête kirin eger erê bi çi rengî û kengî? Belê. Ez pesenda axiftinê bi rêz Qaymeqamê dikim ku amadekarî hatîne kirin bo bo wê çendê û em çên bêjin harîkarî ne qerebû yanî harîkariya xelkê êzcan vê keftiyê lehya hate kirin. Ez bawerim qeder îmkan dîsa dê harîkariya wî xelkî jî hête kirin. Pêş cejnê wekû harîkariyek an jî li destpêkê wekû harîkariyek bi wan hate bexşîn an jî harîkariyek bi hate kirin. Temametiya wê harîkariyê dê seh kênê dûf îmkaniyata ewa mumkîn bît îdara parêzgeha Duhokê digel Encûmenê Wezîran digel layenê diyet peywendîdar çi bên ew çi ku hemî la li ser xet bûne nexwastime bi rêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û layenê diyet peywendîdar tekîd kiriye ve ku diviya bîtin ev layenê tenê evê an jî ev kes û dikan û xelkê ku zerarmend bûyn qeder îmkan harîkariyan bihête kirin. Belê. Baş e çi projeyên dî hene heta ku dilê Duhokiyan pê xweş bîtin? Cenabê hewe heftiya derbasbûyî jî behsa gelek encamdana gelek projeyan kir. Dilê xelkî jî bi encamdana wan projeyan gelek xweş bû. Lê bi taybetî em bêjin piştî derbasbûna 55 salan li ser salvegera parêzgehbûna Duhokê. Hewe çi mizgîniyek bo xelkê sinûrê parêzgeha Duhokê heye? Dê çi ken? Bi taybetî ew projeyên ku zêdetir serinca geştiyaran bo nav Duhokê rakêşin. Dirust berî heftiyekê di vê vê saetê de ez mêvanê hewa bûm li Duhokê. Me behsê behsê wan proje kir û te mizgînî ragihand. Em di her dubare keyne ve parkê giştiyê Duhokê li van nêzîka dê berê binyatî bo hête danandinê. Dîsa parkê sînaê an jî pîşesaziya kevn ku nûke hemî hatiye ew dikan hatîne rakirin û paqijkirin berê binyadî dê bo hête danandinê. Dîsa babetê diyê here girîng ku me di nav axiftinên xwe de behsê rêdana lehiyê nozdeyê sê kir ku êk ji egerêt wê ew rêbarê hişkerû bû berê binyatî dê bo hête danandin. Dîsa berê binyatî her gel vana Yanî berî hingî an dû firadê berê binyatî bû rêka cotsaydkirina rêka êtûd yanî Dihok heta ku bo Edrê dihête kirin. We çendîn projeyê dîn û kel yanî li jêr cêbecêkirinê li hemî sinorê hemî parêzgeha Dihokê çiku me siyaseteke heye li hikûmeta Herêma Kurdistanê nexwestime li îdara parêzgeha Dihokê Em çavekî setkeyne hemî devera, ji gunda bigire heta tîne komelgeh û heta ku nahiye û qeza û hemî ciha. Yanî li çi cih nîne nûke, çi sinûrê çi nahiye û çi komelgeha û çi qeza nîne ku proje lê nehêne cêbecêkirin an jî lê nehatîne encamdan û hatîne bi dûmakirin. Ez şê bi kurtî bêjim di xîlalê van çar salê hikimraniya an jî desthilata kabîna Nehê de pitir ji hezar proje li sinûrê parêzgeha Duhokê hatîne an berê binyatî bo hatiye dan an jî hatîne bi dûmayîkînandin. Pitiriya wan yanî 60 sedê heta 65 sedê ketîne di xizmeta hewlatiyan de ev ê dî jî bin cêbecêkirinê ne û hindek jî nûke prosa tenderînkê bo tête encamdanê. Destê tewe xweş bin, mandî nebin û her hebin. Hêjayê Macid Seyid Salah Cêgirê Parêzgarê Duhokê tu gelek bi xêr hatî ser çava.